Belê gelî temaşevanên hêja evro em hatine ser çiyayê Satê, ser gola Satê, ser xatira hemin temaşevanên hêja û vêrê ka çi heye çi nîne em îne ser ekranê ve. Belê kerem ken temaşe kin. Heylî çûka serê darê, heylî çûka serê darê, te xwe daye bilê quntarê, te ku winda kiriye yarê. Heylî çûka serê darê, heylî çûka serê darê, te xwe daye bilê quntarê, te ku winda kiriye yarê. Çi digerî li wî biharê, te ku winda kiriye yarê. Çi digerî li wê biharê, te ku winda kiriye yarê. Çi digerî li wê biharê, te ku winda kiriye yarê. Çi digerî li wê biharê, te ku winda kiriye yarê. Belê, navê min Abidîn. Ez xelkê gundê Ştazin im, girêdayê Ûremar. Ez Stenbolê dirûnim ema ez bixwatira ku vê geştyara vê derê, xweşiya golê serê Satê. Ez hindek kîlometran hatime vê derê ku miletê me qesta vê derê jî biket. Ev dere cihekî gelek tarîhî ye û dîroka wê gelek dirêj e. Daxwaz û ewtê me ew e ku milet qesta vê derê biketin. Ku neçine Antalyayê û Bodrûmê wan de cihê xwe sar ew der. Faydê xwe bînin dene miletê xwe ji vê derê ji bo miletê me awadiyek çêbîtin, pêşveçûnek hebîtin. Hatinûçûna vê derê girêdayê eskerî ye ku ewtirê destûrê jê bixwazin ku bêne vê derê. Ew jî bi rojan ya têxine awadiyê ku çalakiya wan dikin kana eceba çi kes e, çi mirov e yanî ku garantiyayê tevgîne piştî destûriyê den têne vê derê. Yanî ku nahêne her kesê bête vê derê. Ji vê çendî piçek tengasî heye yan ji bo milet e. Wellahî gelek yanî cihê cihê jiyarê ev der e. Cihê ku yanî tarîhî ye ku ji bo geştyarê ku milet qels biketin. Ev e cara yekemîn ez tême vê derê. Ema ez gelek pê keyfxweş bîm û gelek jî yanî tiştekî ferqlî ev der e ji bo me. Yanî yê vê gavê ji derve welat me temaşe dikin miletê Kurd. Belê. Heske bête vêrê çawa dê bêt? Bête kîj bajêrê? Dê bête bajêrê Geverê. Belê. Wate de bajêrê Geverê. Dikarî tu rêka Weregoz jî ra bête vê derê ser gorê Satê şê tu gundê Ştazin jî girêdayî Ûremar ku bête serê Satê du rêke têne vê derê. Van hew di rêkane ku yanî em bênê erebe, seyare têne vê derê yanî çi ew tu mişkûla wê çi nîne. Çi kanî hene wêrê? Navê çend kanî heye? Çend gol hene wêrê? Ku navê kaniyan ez bêjme te zêdeyî 100 kanî hene derdora wê. Belê. Yanî teqrîben 5 yan 6 golê awadî hene. Ema yek ya mezin e êdî jî qedeme qedeme awadî ne, biçûk in. Her golek navê wê heye yan? Na hemil bênê golê serê Satê. Golê gola serê Gola serê Satê belê, girêdayî gundê Satê ye. Belê, dawiyê çi dibêje? Dawiyê wila ez silav û rêzê dixwe dikem me diyarî bû miletê me yê Kurd wek ku ev dere nedîti bêne vê derê geştyarî bikin. Faydekê bidene miletê vê derê. Ev dere gelek yanî cihekê tarîhî ye û dîroka gelek dirêj e. Ez benda miletê me ku qestka vê derê bikin bêne ser golê Satê. Silav û rêz. Navê min Emer Xan e. Kekê Emer Xan ev dere kî dere? Ev dere serê Satê ye, Gola Satê em dibêjinê Gola Satê. Belê. Hindava gundê me ye, ez jî Ştazin im. Kekê Ştazin. Belê. Belê. Te çawa dît ev sal Gola Satê? Wala Gola Satê gelek rind e, gelek xweş e. Yanî milet gelek hatiye tê de, ava wê gelek cindî ye, meskenê wê gelek xweş e. Milet gelek tê te tê de. Em jî hinde heval em hatin duhê em hatin em me çadirê xwe vedan. Me bi xwe pezek jî ser jê kir û Şevê man kî di vêrê? Em şevê man vêrê bo xwedê sar bû. Hema me jî îdar kir me cilkê xwe yê qişlix bo xwe yê zivistanê bi xwe îna bûn. Belê xweda hez ket em dê carê dî zivirîn. Milet çîte Bodrumê, çîte Antalyayê, miletê me yê Geverê, miletê me yê gundê dewdorê gundê me gerekî bêne vê derê, vê derê bibînin û hewayê vê derê bibînin û çi hewceyê Batiyê nîne, çi hewceyê Antalyayê nîne, hewceyê Îstanbulê nîne. Ez bi xwe jî Îstanbulê dirînim. Ev e deh danzdeh sal ez Îstanbulê me ema ez hemû salan ez tême vê derê û ez tême serê satê. Serê satê cihekî meşhûr e. Ava wê, keviyê û befrêt wê cihekî gelek gelek cindî ye û ez bo hemû biraderan jî tavsiye dikem bêjim bila bêne vê derê. Xewa vêrê çawa ye? Wellahî em gelek sirê birîn pîçek jî wê derê de xewa me cindî nebû. Yani bû xewê baş nîne. Ne xwedê xewê yani ez sar bû belê. Ber sermayê. Sar, serma bû belê. Baş ew miletê bê te vêrê bû paqijiya vêrê tu çi dibêjî bû mesajek te heye? Wallahi paqijiya vêrê gerekî gelekî lê hassas bigirin paqijiya vê derê çoqa vê desin çûpêt wê ne emelê wê ye gerekî gelekî paqij bigirin çimkî cihekî temîz e Gerekî temîz bigirîn. Belê. Salê çend mangan wêrê mirov tişê bigerî? Wellahî bi rastî cihekî gelekî bilind e, reqema gelek yüksek e. Yanî ez bêjime te belkî du mehan ya da bîlemedin sê mehan zêdetir vê derê yaşantiya vêrî zor e. Ji ber çi? Yanî ber sermayê. Sermayê. Sermayê gelek bilind e, berfir gelek lê têtin. Berfira wê hêjta tu dibînî berfir lê re tejî ye yanî hêjta xilas nebûye, segolan xilas nebûye û gelekî yanî bo vê derê du mehan zêdetir yaşantiya wê zehmet e. Baş hatin çûna vê rê qedexe ye serbest e çawa ye? Wellahî iznê dixwazin dewletê iznê dixwazin hindek jî tên yanî gelek sixintî nîne. Hayê wesmer canê dîlber ore marî korê da. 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 Hayê wesmer canê dîlber gola satê dorê da. Hayê wesmer canê dîlber gola satê dorê da. Hayê esmer canê dilber gola satê dorê da. Hayê esmer canê dilber gola satê dorê. tatiye navda. Hayê esmer canê dilber millet hatiye navda. Hayê esmer canê dilber millet hatiye navda. Hayê esmer canê dilber millet hatiye navda. Hayê esmer canê dilber gola satê belawe. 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 Hayê esmer canê dilber derdore ve süllave. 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 Hayê esmer canê dilber gevyê befrê hendawe. Hayê esmer canê dilber gevyê befrê hendawe. Hayê esmer canê dilber gevye befrê hendaye. Hayê esmer canê dilber gevye befrê hendaye. Hayê esmer canê dilber kanya süle hendawe. Hayê esmer canê dilber kanya süle hendawe. Hayê esmer canê dilber kanya süle hendaye. Hayê esmer canê dilber kanya süle hendaye. Hayê esmer canê dilber millet hati ve xara. Hayê esmer canê dilber millet hati ve xara. Hayê esmer canê dilber millet hati ve xare. Hayê esmer canê dilber millet hati ve xare. Hayê esmer canê dilber bu mehem ya şifaya. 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 Belê navê te bixêr. Navê min Nedîm e. Kekê Nedîm ew kî derê ne? Em ew kes golê serê satê. Saet çendê de hatine verê? Em saet pêncê geheştine îre. Pêncê spêdê. Hûn çawa bînî lêre? Cihek çawa? Gelekî xweş e, gelekî cindî ye. Hemû cihê genelde geverê payîz e. Êre taze bihar e. Hemû keviyê befrê ne, hemû sîsin in, beybîn in. Gelek xweş e. Keyfa me gelek pê re têtin. Bu millet ev ê heskê bê te verê çi mesajê te heye bo wan? Ez hez kem her kesê tê tê wê derê bila bî sis serîn bêt ema çevrê temîz bigîtin wê derê gelek pîs kirin. Min ev ji miletê dîtin. Yani pîsatiyê nehûne wan der. Na Allahê em hez nakin pîsatî bûn êdî özellikle wê her tiştê wê qayît ketin gelek pîs e çirkîn e gelek tiştek eyb e. Belê. Spas teşekkür ederim. Ey spasiya te dikim gelek sağ olun. Ê. Hat cele û bew cele be yek malê min malê min hat cele bew cele be yek malê min cele be. Hat cele û bêw bêjina yek malê min malê min hat cele bêw bêjina dî malê min cele be. Me berda û tew razina yek malê min malê min me berda tew razina dûr malê min cele be. Îşev ne çelêre be yek malê min malê min îşev ne çelêre be dûr malê min cele be. Mêvanê zerya xwe be yek malê min malê min mêvanê zerya xwe be dûr malê min cele be. Hat cele bê û berana yek malê min malê min hat cele bê û berana dûk malê min cele be. Me berda ser helana yek malê min malê min me berda ser helana yek malê min cele be. Mamoste merheba. Merhaba. Tu dikarî kurtasiyê xwe bide nasîn? Navê min İskender Kahraman, ez rojnamevan im, çiyager im yanî sportmen im, spora ew dikem, werzişa çiyageriyê dikem. Belê. Evro, belê. Evro em kî derê ne? Evro em gelek cihe gelek girîng in. Gelek girîng in wê sate hem warê tarîxê dîrokî de hem warê erdingarî cografî jî warê turîzmê warê xezoyê de gelek cihek girîng e. Bêjnê sat texrîben pênceh pênceh şêst kîlometre 55 kîlometre dûr Gewerê ye. Girêdayê qeza Gewerê qeza Colemêrgê Hekarya Yüksekova. Belê. Wekî hin bînin cihek wekî biheştê ye. Ez gelek cihê dinyayê geriyam. Çûme Ewropayê, çûme wan derê. Çi cihan hindehe gol, hindehe delalî, hindehe cindîtatî cihekî kom nebîne. Wekî hin zanin pişt wan girkane Başûr e. Kurdistana Başûr e ya Iraqê ye. Belê ew pişt wan raza berane qederê 5 kîlometre wêdatir îdî Iraq e. Kurdistana Başûr e. Ew rexe Îran e, wekî hin bêjin ew dere jî gewer e, pişmana gewer e. Ew dere çiyayê Cîlo e. Cîlo wekî hin zanin ev mekanana cihê Kurdî di berê bîn. Cihû, Cihû, Asûrî û Kurd fala lê ye pêk ve dijîn. Navê Cîlo jî navê eşîretek Cêlo Asûriyan tê. Navê qewmek we Cêlo bû. Ew dere her barê de wekî xizînekî ye. Ji xwe bo rexê madena we jî gela dewlemend e. Ji lêre bigire heta Hewlêrê madenê zêre hene. Ew ê harîkerê yawerê baqanê Tirkayê ticaretê jî bi xwe got, got te ji lêre heta Hewlêrê zêre em ê butçeya xwe pê wê serrast kin. Cihê herê bilind 3800 û tiştek e yanî 3800 3900 e. Reqemekî gelek bilind e yanî gor ew ê wekî hin dibêjin cemedî ye yanî bi tirkî dibêjin buzul. Cemediye çi sal û wexta lêre befr xilas nabitin. Bilinditiyê 3800 e. Birêz Îskender, çima dibêjine wêrê sat? Gorî gotina wekî xwendinê ku ez pê dizanim, rexê Silêmaniyê, Babanan, Erdalan, Erdalan rexê Îranê navbeyna wan de şerek qewimîtin, qewimît berê. Qewmeke Kurdan navê serokiyan, qiraliyan sat bûye. Malbata xwe înan diye wan çiyane, ew çiyane gelek asê ne. Çiyayê Zagrosê ne wekî hûn dizanin. Înan lê re mihfaze kirine hingê de were navê bûye sat. Belê. Rexê dîrokî de jî wextê rexê di jî weha girîng e, ho girîng e. Însanê berê lê re jiyane. Yanî hinde zanyar însanê ilmê mirovê ilmê dibêjin, scientist dibêjin heta 3000 salê jî çitin. Dibêjinê paleontolojî wextê hingî ye, çaxê hingî ye deh hezarê heta seh hezarê çîtin. Wekî hin dibînin piş wan golane de ser beran, ser wan kevrane berane hezarên ber hezara eks hene, resim hene yani fotograf hene. Însanê berê çêkirine ku xeberê bene yek dide yanî agahdarî dane yek dide. Mesela xerîta lêre, nexşa lêre dirêxistine. Gotin filan cih bizin hene, filan cih ew hene. Heta cihekî jî heywanekî mîtolojîk lêre heye. Wekî mêşa hingivînî ye. İnsan lê sar biye perê wê jî hene pê ya çi bin jî nêçîre he. Yani insanê berê lê terîf kirine bo yekî bo êk di du hezarê be hezaran ew hene ma par ne pêra rehmane lê re turîst hatibin me înadin yani heyretgirtî man gote ew tiştê hindehe cindî dewlemendî çon hin qedrê wê nizanin. Mamoste ew cihê satê yanî wekî bêjin gola satê ciheke sihayî ye yanî geryayî bû gerandin yanî bû pîknîkê dibêjin Tirkî dibêjin pîknîk. Xelk bû geştê belê xelk çand tê te vêrê yanî serbest e. Lazim e em derheqê hindê jî zor hişyar bin. Mesela wekî hin berê xwe dane rexê dewletê jî gelek kêmasî hene. Rêke lê dane. Yanî berê wekî kamîra dibînîtin Heme cih rêke lê dane. Ez çûme Avusturyê, çûme Budapeşte, li wê du gol hebûn. Du gol hinde hebûn. Çend xelkî dinyayê heme tone ser geştî. Tişt tey kirsey netewene lê, dewletê netêla. Yanî hin qeder qîmet danê. Belê ema tenê wê herêmî sehan zêdetir ew gole nehene. Şemzîna û heta herêma Kewî jî ya Silehê yan sehan zêdetir gol hene. Belê qîmeta wê miletê me nizane wekî aşxalê tewêjin, çopê tewêjin, kirsê tewêjin, şûşan tewêjin mixabin em hişyar dikin ema lazim e şikleke programî bernamî ew bo televîzyonan de qezeta rojnaman de bêjine insana ew ev tiştene delaliyêt me ne lazim em qirêj nekin em xerc nekin. Mamoste belî golê û gerandinê geştê xezayî jî tiştek cindî heye vê rê jî. Ber jî hene, ber jî rengê beran jî cure cure ye. Ew çi ber in? Cihekî lê re dibêjinê rexê ûrevan dibêjinê zêrîn. Berê xelkî lê ye şenîneyên lê re yanî ew lê re îqamet kirin dijîn zêr çêdikirin ez bo te bêjim zîw çêdikirin. Niha jî krîstal hene. Mesela krîstalê Satê meşhûr in, krîstalê Uremar meşhûr in. Xelk tên, turîst tên, awan dikene belkî xwe diben. Yani lê xwe dane her wekî cihê di jî giyayê endemîk jî hene. Berê ecêb jî lêre hene. Hej lêre heta wekî me gotin lêre heta Hewlêr heme maden in. Meselen piş wê girkî rexê çelê we wê day cîlo wê çînko lê te dirêxînin. Gor gor bi spora 165 e. Ew wê seviya wê 165 yanê tiştekî gelek bilind e. Dibene Îranê, Çînkoyê diben, zîwê diben. Yanî rexê ekolojîk jî wekî te gote gelek girîng e. Hemû rexan de ev dere xizîne ye. Malê mesela xizînecî tên wan derane dene be bomba dene wan xizîna digerîn tehrîb dikin ew dikin. Lêre bi xwe xizîne ye. Yanî gola ku Berê xwe de erebe kîşin. Pêwîst e ew erebe nekîşine ser wan deran. Ew rêke ne wan deran nedin. Dîrekî ceyranan li wê derê dane. Yani hem rexê dewletî û hem rexê gelê me nezanînek gelek mezin heye mixabin. Mamoste bilî bilî bajarê Geverê Culemêrgê ji derve welat tûrîst Yanî dikarin bêne vêrê. Wê goyê qedexe ye yanî wekî rexê ehlewî de ewlewî de qedexe ye. Dewletê qedexe kiriye dibêjîtin lêre wekî dibêjin güvenlik. Rexê ewleyî de qedexe ne bi hendê mixabin em hemû goh neşên bîn. Destûrê nadan. Îro ke ji çawan çêbûye gel xocê dixe mamostê dixe em hatin. Ez bêjim Bîngolê bajarê Bîngolê hindey gerîde hatine. Xêr e wan em jî hatin. Heke zû bi zû destûrê nadene me. Mesela em çiyager in, em wê şolê jî dikin belê destûrê nadene me. Zor zehmet e, bo me jî fersend e. Lazim e bêne lazim e bo turîzmê bê tewekirin, bo miletê me bê tewekirin. Ema şikleke beredayî ne, şekleyî mihefeze bikin. Mesela rêkan lê neden, lê xwedan derkevin. Baş e mamoste, spas. Gelek sağ ol, ser çavan.